Birêz Hemîda Dembaş em dixwazin bizanibin amadekariyên ku li ser asta kantona Cizîrê him li Qamişlo him li Hesekê têne kirin bi boneya roja kedkarên cîhanî bi çi awayî ne? Dembaş heval. Em di serî de vê cejnê li Serok Apo pîroz dikin û li hemî kedkarên cîhanê em pîroz dikin. Ji xwe li hemû bajarê Bakur û Rojhilatê Sûrî hazirtî gilkî mezin tê kirin ji bo vê cejnê. Li Kobanê, li Helebê, li Tebqa, li Reqa, li Dêrizor. Ji xwe bajarê Cizîrê li sê ciyayê bê pîrozkirin. Li Dêrikê, li Swêdîkê saet 11 yê. Li Qamişlo, Tirbesipiyê, li Mizgeftê saet 11 yê. Li Hesekê, li Bexçê 4ê Nîsanê saet 5 e. Ji xwe hezirtiya me ji vê rojê re ji vê cejnê re ji berî ana bi çend roja Me civînê ji hemû kedkarê xwe çêkir ji bo parvekirina kar. Hinin ji wan braşor li milet bela dikirin û hinin ji wan jî hezirtî dikirin li cihê ku wê ev ev cejn lê çêbibe. Bele. Bi afwan. Û me hemû mamelê xwe ê xas me ziyaret kir û em hinkî li ser girîngiya vê cejnê em bi wan re iştexilîn û îro jî ji xwe me hemû saziyê ê medenî û eskerî me wan ziyaret kir û me wan dawet kir ji bo hazir bibin bi me re vê cejnê. Belê birêz Hemîd Ehmed, Hevseroka Yekîtiya Kedkaran a Kantona Cizîrê em te spas dikin ji bona parvekirina agahiyan.